Rîhan Loqo, endama Koordînasyona Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji xwe rêze çalakiyê me yê ku me ji bona çarê Nîsanê roja rojbûna serokatî me dabû tevahî em bêjin giştî belav kiribû. Îro jî di riya ku em hîn bêhtir karibin pêşengehekê vebikin bi wêneyên serokatî, bi pirtûkên serokatî. Ev wêne jî hîn bêhtir serokatî û civak e, serokatî û jin e, serokatî em bêjin û zarok in, serokatî û siyasetmedarên ku heyî. Her wiha jî li kêleka wê gelek wêneyên ku em bêjin renga renga hatine eridkirin. Li aliyekî din jî beşê me yê din beşên pirtûka ye, pirtûkên ku serokatî em bêjin nivîsandiye û ji bo ku tevahî gel karibin van pirtûka bixwînin, karibin hîn bêhtir rêxistina xwe xurt bikin, karibin him di alî em bêjin zanistî de, him di alî îdeolojî de, him di alî rêxistinî de, him di alî îdarî de karibe rê û rêbazên ku ji bo jiyana xwe berdewam bikin. Ev pirtûk tevahî em bêjin hatine belavkirin û hatine li me'redê nin. Ev pirtûk taybet jî em bêjin her pênc paraznamê Rêber Apo nin. Li aliyekî din em bêjin ê jin û malbat e, li aliyekî din em bêjin evîn evîna kurd e û gelek em bêjin mijarên ê cuda cuda nin. Ji bo ku rastî jî karibin her milet ji ber ku me tevahî civak vexwendiye ku werin serdan bikin û kesê ku van pirtûka bixwazibe em wek diyarî li vê em bêjin pêşengehê em diyarî wan dikin, diyarî wan saziya dikin, diyarî wê civakê dikin, diyarî wan ferdê ê ku bixwazibin pirtûka ku ew ecibandiye dikarin bibin. Armancê me ew e ku em rastî jî karibin fikir û ramanên Rêber Apo ji bo tevahî civakên belav bikin, xuya bikin ji ber ku Rêber Apo Ji bo tevahî gelan, ji bo tevahî civakan em bêjin hatiye yanî nivîsandin çêkiriye û em jî li gorî wê karibin heqîqeta heyî ya Rêber Apo em bidin xuyanîkirin. Rêber Apo taybet jî em dibêjin ji bo jin Rêber Apo yê ku ronkayî da li ser tarîtiya ku jin tê de bû û heqîqeta em bêjin civaka him em bêjin çawa civak karibe bi hebûna xwe, bi zimanê xwe, bi netewa xwe, bi Bi rengê ku dixwaze jiyan bike bi bi çanda xwe ve ji bo tevahî civakan ev hatiye xuyanîkirin û nivîsandin. Em jî dixwazin her kes vegere van paraznama bixwîne, her kes bikaribe van pirtûka bixwîne û ta ku em bêjin civaka azad em ava bikin û kar û xebatê me di asta yekemîn de jî ji bo azadiya Rêber Apo ye. Weke rêxistina Kongra Star heta ku Rêber Apo azad nebe em jî azadiyê ji xwe re nabînin û rojbûna Rêber Apo jî em li taybet em li tevahî jinên em bêjin şoreşger, gelên berxwedêr, gelên ku fedekariyên rojane dikin û xwe bi fikir û ramanên Rêber Apo em bêjin têr kiriye, bi rêxistin kiriye, perwerde kiriye em li tevahî gelan pîroz dikin û rojbûna Rêber Apo rojbûna me ye.